پەتڕوس عیسا ئینکار دکێ. ئیجار وان عیسا گرت و برن ئەو خستن خانیە سەر و کاهین. پەتڕوس ژی ji دوور ve li pey wî diçû, gava di nav hewşa xeynî de agir pê xistibûn û li dorê rûniştibûn. Petrûs di nav wan de rûnişt. Keçikeke berdestî ew li ber agir dît, wê çav lê zûr kir û got: Evê ha jî bi Îsa re bû. Lê wî înkar kir û got: Ya jinikê, ez wî nas nakim. Piştî kêlîkekê yekî dîn ew dît û got: Tu jî yek ji wan î. Petrûs lê vegirand û got: Na camêr, ez ne ji wan im. Gava nêzîkî yekdem ji mêrê di wê navê de derbas dibû, yekî dîn jî rabû û ji dil got: Hema bi rastî evê ha jî bi wî re bû, çimkî ew ji Celîlê ye. Lê Petrûs lê vegirand û got: Ey camêr, ez nizanim ka tu çi dibêjî. Hema hingî hê ew di pehîvî dîk bang da. Hingî xudan li piştxwe zîvirî li Petrûs nerî. Îcar peyva xudan hat bîra Petrûs, çawa ku wî jê re got bû: Hê dîk, îro bang nedayî tê sê cara min înkar bikî. Petrûs derket derve û bi kurkurî giriya.